Li Tirkiyeyê hema her roj jinek ji hêla mêran ve tê kuştin û ew yek wek kêşeyeke ciddi ya civakî tê nîqaşkirin. Desthilat her çiqas sezayên derbarê tundî û kuştina jinan de zêde bike jî, lê amarên kuştina jinan nîşan dide ku çareseriyeke mayîn de nehatiye peydakirin. Melek Önder endama platforma em ê kuştina jinan bedin rawestandin dide zanîn ku amarên li ber destê wan ji yên Wezareta Malbat û Civakê zêdetir e. Aile Bakanlığı'nın açıkladığı verilerle arada aslında bir farklılık var ki zaten... Li gor amarên Wezareta Malbatê li Tirkiyeyê di mehmehên evelên sala 2022 da 225 jin hatiye kuştin, lê li gor amarên platforma me di heman maveyê de 280 jin hatîne kuştin. Em yek û yeknavê jinan mehane belav dikin. Ji zêdeyî 200 jin bi awayekî şik hatîne kuştin. Zêdetir li Stenbol, Enqere û İzmîrê jin ji hêla mêrên xwe ve hatîne kuştin. uymadığını, çelişkili olduğunu görüyoruz. Piştî zêdebûna kuştina jinan li parlamentoya Tirkiyeyê bi yasayekê bo kujeran cizaya heta yê ya girankirî hate xastin. Li gor hiqûqnas û damezrînara Komeleya Jinana Morça ti Canan Arın ji ber yasaya heyî bo kujeran nayê civîcî kirin, kuştina jinan li Tirkiyeyê zêde dibe. Önce hukuk kurallarının tamamen uygulanması gerekir. Yani پێویستە هەموو یاسایەک جێبەجێ بکرێت زۆر جار سزا بەسەر بکوژەکاندا ناسەپێندرێت. ئەگەر ئەو پیاوانی کە ژن دەکوژن سزای هەتایی بدرێن بە دڵنیاییەوە کوشتنی ژنان وەک ئێستا زیاد نابێت. جگە لەمەش لەگەڵ هەڵوەشاندنەوەی ڕێکەوتنی ئەستەمبوڵ و یاسای لێبوردنیش هۆکاری سەرەکی کوشتنی ژنانن بۆیە کوشتنی ژن لەم وڵاتەدا بە سیاسی کراوە. için Gelek dezgehên jinan li bajarên cuda yên Tirkiyeyê 25 mijdarê ku ji hêla neteweyên yekbûyî ve wek roja piştewanî ya navdewletî û têkoşîna li dê jî tundiya li ser jinan hatiye ragihandin, dê dakevin qadan û li dê jî tundiya li ser jinan nerazîbûna xwe nîşan bidin. Ercan da, Kurdistan 24, Stenbol.